Belê temaşevanê hêja li ser rewşa siyasî û meydanî yê Rojavayê Kurdistanê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Menal Husko şirovekarê siyasî. Dem baş birêz Menal. Li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê em ê rawestin, em ê ji Efrînê dest pê bikin. Wekû di nûçeya me de hatiye ku neh welatiyên Kurd li Efrînê bi tometa hukmil muebbet yan jî zîndankirina ta dawiya jiyanê hatine sepandin li ser wan Kurdan de. Pirs di vir de ew e gelo heta niha çima rewşa Efrînê serrast nebûye? Bê yanî lêborîneke giştî herî kêm heta niha di derheqê Kurdan de derneketiye. Rêz û silav ji bo te û ji bo temaşevana. Bi rastî pirsa te wextê em ji dawî dest pê bikin nisbetî Efrînê mixabin Em hemî dizanin bê Efrîn di çi bazara de hate firotin, yanî ew di wî wextî de di hingî di neqebêna Rûsa û Tirka de û mesela Xûta û çekdarê ku ji Xûtayê derxistin Efrîn kete vê rewşa xirab de. Eynî wext jî kê ew kesê ku berxwedan di ber Efrînê de dikirin bi rastî Efrîn kirine vê rewşa îro xirabî tê de ke penamber ji malê wana û kes koçber kirin û ereb îro çawa li ser milk û zeviyê wa û darê wa û em hemî tiştê xirab îro li ber çav dibînin. Mixabin rewşa Efrînê girêdayê rewşek siyasî Sûrî bi giştî ye. Heta ku em bêjin li ser erdê levhatinê giştî çênebin xuya ye ê Efrîn û miletê Efrînê di vê izyetê de derbas bibin. Yanî birêz Menal Tirkiye rast e nikare ku wan grûpan grûpên çekdar kontrol bike yan eger heye ku ew rê dide wan ku binpêkirinan pêk bînin di derheqê welatiyên Kurd de? Bêguman, bêguman em dibêjin di siyasetê de siltet emril waqi ew ê berpirsyar e. Yanî bê çawa dema ku curmek di nava dewletê de tête kirin, Serokatiya dewletê berpirsyariyê wê curmê wê berpirsyariyê divê li xwe werbigire. Îro Turk xwe dibîne saladar, ala xwe di Efrînê de hildaye. Îstixbaratê Turkî di nava Efrînê de û di deverê de pir in. Hemî tiştî li ber çav dibînin. Yek girûp tune nikare yek xirabînê, yek diziyê, yek kuştinê bike, yek talan bike bike heke ne bi ilmetê Turka bê. Ev tiştekî weke bi erebî dibêjin mumenheca ji bo yê xatirê ku deverê Kurd jê baz din û Kurd ji wê derê derkevin. Û mentiqê tarîb bike li gor mêjiyê Erdogan û faşistê Tirka. Baş e. Derbarê teqînên ku li li beşê din ê Rojavayê Kurdistanê çêdibin li Girê Spî û Serêkanî her dem û demekê de teqînên wiha rû didin, kesên sivîl dibine armanc. Gelo kîjan alî paş van teqînan e? Em karin bêjin ku grûpên çekdar bi xwe bi xwe nakokiyên wan hene yan rast e hîn qesedê di wan herêman de mane û wekû curekê ji berxwedanê dikin yan jî van teqînan bi destê qesedê têne encamdan. Ez bi xwe tu derba qesedê ji va biyara dûr nabînim lê heger destê qesedê tê de hebe bi rastî jî karîse di vê derê de ye. Ji ber ku îro roj dema ku te dev ji deverê berda û te teslîmî grûpên çekdar kirin yan jî ew murtezîqê ku îro tê de na Ew kesê ku îro di wê derê de wê xirabûnê dikin û em hemî dizanin bê çawa tiştê li Efrînê hate encamdan li Girê Spî û Serê Kaniyê û li hemî dever û gund û bajarê Kurda heke bi destê wa grûpê ku îro li ser Tirkî re ne bi destê wa vebê ê miletê Kurd ji wê dê koçber bikin ê wa ji wê derê derxin da di şûna wa de karibin Ew xeta di serê Tirka de awa got bê em kerîdoreke aştiyane ava kin, di rastiyê de kerîdoreke ji bo xatirê pênpilkirina mafê miletê Kurd e, ji bo dûrkirina mafê miletê Kurd ji wê deverê ye û evna jî kê ji ber vê jî kê Tirk îro ro didine wa, rê didine wa grûpa ku peqandinê bikin, kuştinê bikin, qetl yanî çi bi destê wan ve bê bikin ji bo milet bitirsênin. Eynî sîstema DAIŞ e dema diketine deverkê de wextê ku serjêkirin çêdikirin yan jî kê Keçê xelkê difirotin, ew jî eynî meselê dikin, irhab irhab e û miletê feqîr û jar bersivê didê ew ê ku feqîr e, ê ku li ber piya diçê. Belê. Serbarê korîdora te behsê kirî, Tirkiye dibêje ku herêma aram yan jî avakirina bajaran di navbera her du herêmên Girê Spî û Serêkaniyê de destkeftineke dîrokî ye. Gelo axaftina te çi ye? Ew ê çi bandorê li ser guhertina demografiya herêmên kurdî bike? Bi rastî mesela ew kerîdora aram û mesela em bêjin dûseya lacea ji Erdogan re êdî bûye weke Esa Mûsa. Yanî heme bî kî vê derê de herê ew name destê wî de û bilind dike û li ser wê diaxivê. Yanî tu dibêjê belkî problema dinyayê hemî çareseriyayê maye dever û bajarê kurdî de ku tarîf bike û kesê dî tirkê neqlî wê dê bike. Di vê derê de ez dixwazim hişkere û zelal bêjim proja Erdogan sernakeve û Erdogan çi xasî karibê heta natîhatê sihab weke Malîzya û ji xelkê re ava bike dawiya rastiyê xuyayê û zelal e. Êk nikaribin di wê dê te cihê bigirin divê levhatineke siyasî çêbê, levhatina siyasî li ser seranserê Sûriyê bê û miletê Kurd Kurdistana Sûriyê di wê dê de bike mafekî, bike encamekî û Erdogan ê ji wê derê ez pir nêzîk dibînim dawiya wî na di va lêstikê dawî de heta di nava xwe de îro di tehlûkeke mezin de ye ji ber wê jî heta ku jê tê dixwaze siyaseta xwe derxê derve nakokiyê xwe derxê derve ku karibê emrê xwe dirêj bike Ev şêweyê hana Yani şêweyê eger heye ku wek çawa Birêz Menal eger heye ku wek çawa biryara Serokê Amerîka Trump were dadgehkirin xwe jî em ê hinekî li ser vê mijarê biaxivin. Eger heye ku siyaseta Tirkiyê ya ku şaş derbarê Sûriyê eger heye ku Erdogan jî rastî dadgehkirinekê wek ku Trump were. Di vê derê de em ê pêşî behsa Erdogan bikin ji ber ku rewşa welatekî mîna Amerekî demokrat di nava xwe de bi rastî pir cuda ye ji rewşa Tirkiyê welatekî îro faşîstî hikmê eskerî diktatorî tê de dimeşê çiqa navê demokratiyetê li xwe kê. Ez bi xwe dibînim heke bi vê şêweyî berdewam bê dawiya Erdogan Gelek gelek ê ne zê ne wekî yanî zêdetir baştir ji dawa kesekî weka Ednan Menderes bê ku dawiya li ser destê esker hate daleqandin. Erdogan îro pir tehlûke û xirabîn ser welatê xwe dike û ji ber wê jî tu dibînê heval û dostê wî herî nêzîkê wî na ê weke Şawîşoxlu ê Tirkê ku îro du partî ji partiya wî têne ava kirin û îro prosentê wî gihate 35 sedî û ne dûr e ku bigihê kêmî 38 sedî wê çaxê ê dawiyeke xirab serê Erdogan de bê heke bi vî şêweyî berdewam bike. Baş e yanî li ser bibure li ser dadgehkirina Trump tu çi dibêjî? Gelo rast e siyaseta wî li Rojavayê Kurdistanê şaş bû dema ku hêzên xwe ji Rojavayê Kurdistanê vekişand di wê demê de me dît ku nerazîbûn bilind bûn. Heta çi astê rast e ku Trump dê were dadgehkirin? Divê di vê derê de em ji hevdu cuda bikin. Mesela dadkirina Trump ne mesela kişandina leşker ji Sûriyeyê ye. Ji ber ku em hemî dizanin berî ku bête hilbijartin Trump ji miletê Amerîkî re got ku ez eskerê xwe li tu devera de nahêlim, em xwe di ber kesî de nadine kuştin, em ê wa perê ku me li deverê serf kirî mê vegerênin. Siyaseta ku di nava Amerîka de em tim û tim siyasetê dibêjin em dê serokê Amerîka serokê dinyayê hemî ye bes ne serokê Amerîka ye. Ji ber di rastî de jî ke demokratiyeta Amerîkî û ew aliyeta şêweyê hikim di civata pîra û di kongresê de ew in ê saladar in, ew in çixa reîsê dewletê di siyaseta xaricî de karê zêde gaviya bike lê ne di siyaseta navxwe de. Ew mesela ku inu li ser wî tesbît kirine inu îro roj siyaseta Amerîkî dewletê li gor berjewendiyê xwe bi kar tênê keta yanî weke tu bêjê birêke ne şer'î li dijî kongresê Amerîkî sekinî. Û ev tişt nedîtir ke mesela ku bi Reîsê Ukrayna re danûstandin kiriye destî xistiye nav hilbijartinê em nava Amerîka de ev sihê sihê bûne cihê berpirsyarbûnê. Lê gelo ê bête dadkirin ez di baweriyê min de ez bawer nakim ku bi ser bikevin ji ber em hemî dizanin di civata Kongresê de deng dan bêhtir anî lê di civata pîra de ji eslê 100 endamî nêzîkê 53 ji partiya wî nane û 40 û tiştek yanî em bêjin 43 ji demokratan e. Di vê derê de heta ku karibin wî bidine dadgehê divê bi kêmayî sê ji sed ji sê ji yek deng bidin û di vê derê de yanî divê em bêjin weke di matematîkê de 66 însan 67 însan ji eslê sedî Tekesiyê li ser bikin yanî deng bidin heta dikaribê Trump bibênê mehkemê û ez bawer nakim ku karibin 67 ji sedî ji denga bênin ji ber ê partiya wî na li pişta wî bisekinê kêm zêde û ez bawer nakim illa heke rayil amil Amerîkî di vê heftiya bê de ji niha heta piştî sersalê ew weke dibê cemhûrî bibînin partiya wî na ku ê xwe xine tehlûkê de Belkî li wê dêrêkê jê re bîn lê ema ke dadike bi şêweyekî wî ezil bikin ez hinekî giran dibînim 67 deng ne hindik e ku karibin di civata pîra de bênin li dijî wî Baş e, li şûna Amerîka li Rojavayê Kurdistanê Rûsya cihê xwe girtiye. Siyaseta Rûsya li Rojavayê Kurdistanê wê çi be li hember doza gelê Kurd? Wê çi destkeftinan bi dest Kurdan xîne di pêşeroja Sûriyê de? Nisbetî me em ne tiştê di dilê insana de dixwênin, em tiştê li ber çav dibînin, em li ser wê diaxivin. Siyaseta Rûsa ji kevn de heta weke niha bi taybetî wextê ku em bêne ziman yanî bi rastî jî kê di hemî rûniştinê xwe de çi bi nûnerê Encûmena Kurdî re çi di danûstandinê xwe de ew tim û tim Rûs dibêje dibê divê rewşa Kurda ne dûrî çareseriya Sûriyê bê. Lê vêce em bêjin şêweyê çareseriyê ê çi bin bi çi rê bê Ev na li ser mala kurdî û siyaseta kurdî dimêne û em weke kurd heta çi qasî, heta çi radeyê em ê di vê de amade bin, em ê karibin di nava vê lefatê de bin. Lê bi giştî mewqifê Rûs ji miletê kurd erênî ye, tiştekî baş e, yanî weke dibêjin pozitîv e. Yanî hebûna Rûsya wê derfetekê ji rejîmê re veneke ku careke din vegere herêmên kurdî. Divê em ji bîr nekin piştî 2011 projeya Rûsî ev e, divê ti grûp nemênin, divê ti kes tune bê, divê hemî vegerine hembêza rejîmê, ji ber rejîm yanî weke ku em dibêjin rejîm Rûsya ye. Dema ku hemî tişt Şamê ve bê girêdan, Şam bi xwe jî kê bûye weke kolonyalekê ji ji Rûsya re û Rûsyayê pê ve bê û Rûsya di berjewendiyê wê de ku ti grûpa li ser erdê nehêlê, Çi Tirk bin, çi Faris bin, çi Hizbollah bê, çi mîlîşyatê Heşda Şebî bin û heta di nav wana de îro roj em dibînin ku Qendîl jî hin bi hin destê wê ji deverê qut dibe û ê bi timametî jî qut dibe. Ev proje dibe telefhatineke giştî lê divê terefê damin weke Ewropî û Amerîkî di meselê de bin heta di neqebêna opozisyonê û rejîmê de levhatineke baş û dirust çêbe heta dirust em bêjin destûrekî paqij û zelal ji Sûriyê re bê danîn. Ka mafê miletê Kurd, mafê milet ne kêm ne tew weke hinek têne ziman, em miletek in, em xwedî dozek in, divê mafê netewî gelê Kurd li ber çav bête standin. Baş e, metirsî li ser Rojavayê Kurdistanê maye ku careke din operasyoneke leşkerî dest pê bike weke em zanin ku qonaxa duyem û siyem hêşta mane ku em Tirkiye herdem bang dike dibêje ku wekû çawa qonaxa yekem ji Girê Spî heta Serê Kaniyê cîbecî kiriye, hîn jî qonaxa duyem û siyem maye. Metirsî hîn li ser Rojavayê Kurdistanê heye yan egera operasyoneke leşkerî dûr e? Wellahî nisbetê me ez ji nû re hinekî dûr dibînim ji ber ku bi rastî jî kê yanî Erdogan nisbetî Efrînê û serê Girê Spî û serê Kanî û di rewşa Sûriyê de pir zêde gavî kirin û ev zêde gaviyana neketine ne berjewendiyê Ewropa û Amerîka ji alîkî ve û neketine berjewendiyê Rûsa de kete berjewendiyê Erdogan bi tenê de. Di do nakokiyê Erdogan roj roj rê zêdetir dibin yanî heta îro Elmanya wekî dewlet Kete rexê Yunan û Qubrisê li dijî va zêdegaviyê Erdogan di Behra Spî de nisbetî Lîbyayê. Yanî Erdogan ne di rewşeke gelekî baş de ye ku karibê ji nû re zêdegaviya bike. Lê gelo ew zêdegavî em ê wê hincetê careke dî Tirkiyê bikine destî de hicûmî deverê me bike yan jî kê em ê karibin bi Rûsa û Amerîka û Ewropiya re bidine isbatkirin ino em miletekî aştîxwaz in, em doza miletê xwe dikin, doza gelê xwe dikin. Em êrîşê ti kesî li ser deverê xwe qebûl nakin û ji bo me heker me dagirkerî qebûl kiribane bere dagirkiriya Şamê bane ne ya Erdogan bane. Erdogan ti şerîyeta wî na di deverê de tune ye di rastiyê de. Baş e birêz Minal pirsa herdem pirsa min dawî ew e yanî pirsa herdem tê kirin ku divê aliyên kurdî çi bikin da ku herêmên mane werin parastin. Çi ji aliyên kurdî tê xwestin di vê dema hestiyar de? Mixabin ji aliyê kurdî ez bawer im aliyê kurdî yanî bi giştî milet kesê serbixwe ene kese tevgerê siyasî ev hemî tiştê ji aliyê xwe ve tim û tim yekrêziya mala kurd doza mala kurd levhatina mala kurd weke daxwaz li berçav danîne lê mixabin terefê dîtirkê heta weke vê saeta ku ez te re diaxivim tiştekî cidî û rastî ji aliyê wa ve tune ye. Pêşî daxuyaniya Mezlûm Kobanî bû ku însanekî eskerî, piştre daxwaziya îdareta weke ku ew nav lê dikin Rojhilat û Bakurê Sûriyeyê, ew bi xwe jî kê di bîr û baweriyê min de terefê ne şer'î, ne rast in, tiştekî xuya û zelal nîne. Gereke daxuyaniyek siyasî ji aliyê PYD'ê ve bête xuyakirin, gereke izir bête xwestin, gereke tiştê çûyî hemî bêne lexokirin, levhatineke rast û durist li ser mafê gelê kurdî netewî bête avakirin. Wê çaxê tu karê bêjê rewşa kurdî yê pir baş bê, lê wellahî tu dawa levhatinê ji aliyekî ve bê ew levhatin ne di bin seheke kurdî, sîwaneke kurdî de bê, di bin seha navê xapandinê de bê, tiştekî ne rast e, ne durist e û di vê derê de jî kê bangaza hêviya me ji tevgera siyasî û bi taybetî ENKS'ê ew e. Ne wê te xapandin, nekevê va te hîlê ku îro tê te kirin. Ev daxwaz divê daxwazek siyasî ji PYD'ê derkevê, ne rojekê bi navê Mezlûm Kobanê bê û rojekê bi navê Îdara Şîmal û Bakurê Sûriya bê. Ev xapandin in, Ereb dibêjin tedî' lilweqt ne zêdetir. Birêz Menan Hesko şîrovekarê siyasî gelek spas ji bo beşdarbûna te.